Jinavendan uçağın radyoya denge gelden başkodarın heja İruyeke Gulane 2024 çarşemli Brüksel'e saat bazda lamede şazde. Emin uçağın daviye peşkeş bikin demdem azadi arever apoye. Lezaninge ke Mısır'ı tekildarı Reber Abdullah Öcalan Usey Reberendin tezeki hat amadekirin. Bist Usey Xandekarin Beşa Dirokeya Fakülte VJ Yazaningeha Daman Hureya Mısır'ı Lekolina Bina ve Dadgeha Diroke Bidavikirin. Xandekaran de Lekolina Xode Cihdaya Çar Reber'in Rızgaryan İçtimani Yendi Diroka Modernde. Lekolin derbari tekoşina Reber Abdullah Öcalan Nelson Mandela Fermandarı Şoreşa Libya Ömer El Muhtar u Reber'e siyasiye Filistin'i Yasır Arafat'teye. Lekolin peşberi Xandekaru Profesörün Zanengi hate gutu beşkirin. De Lekolin de Balkşan'ın serdiruka tekoşina her çar Reberan Roman envan u rolavan lehemberi zordestan. Lekolin ser malperen medya dijital cihate belavkirin u ser ikse ve alakaya kemmezin hat peşvazi kirin. Devleta Türk'le Dersim'e timen ve şartı bicikirine Liguri Agayen Çavkaniyen Xweci Arteşa Türk adagirken Dersim'e timen ve şartı biciktiken Hadzanin timen ve şartı Likaden Çiyaye yen navbera ovacık o hozata Dersim'e hatine bicikirin Gelek timen ve şartı dve tevgera ve şartı de cihdikirin u kemin datinen. HRE'ye bilançoya erişen mahanisane eşkerekir navenda ragandına hezin Rızgarya Afrin'e HRE bilançoya erişen devlet Türk adagirker uçeteyin ve yenkudu mahanisanede Liser Herma Afrin uşebay pekarine eşkerekir. Liguri bilançoya dagirker andına vera yek u sihini sana 2024 çarande nuhtu yek caran erişi su yek deveren kantona Afrin uşebay kirine. De bilançoya da hattes şankirin ku eriş bu topen obu su havanan tank, bombe aveş, balafren bemruv biçek, balafren bemruv en intihari ve haft u füze ampek hatine. Dencama erişande undahiyen cani çene bune leziyana maddi bekatiye. Lüvane yeke gulane politikeni meytingeri u şer hatın şermezar kirin. Bu peşenke sazi u dezgehen alüvane be hezaran valati herikin qada yeke gulane. Mitinga kuj bajarin serhedeci ketkar beştar bun brezgirtine despekir. Nünere diske genel işi Ömer Tekin Eliser Nave Komite amadekar ahivi uha gut. Em pişti berxodana gelevane yasu yeke adari yeke gulane piroz diken. Em careketin dipejin em be paş ve gave navejin. Edi Havcehiyevi valati breveberiye ke ku aligiriya kede u demokrasiye bikeheye eme davi live reveberiya yek perespinen eme jibu demokrasi u azadi dınava yekitu piştevaniye tekoşina xwe bidomînin hevşadar pacar mezina wanen neslihan şedalji u hagut medisi nisanede live qade gut viname yameye geleme bi berxwedaneke mezin xwedilî vîna xwe derket hewl didin hemû polîtîkeyên xwe yên qirêj bi sermede têxir meriyetê de lê dijî vê de tekoşîna me ya kedê bidome dîsa desilatê bi sedan hevalên me yên ketkar kirin hedef û ihraç kirin lê dijî kesyonki vîna me û keda me xesp kirine em ê berxwedaneke mezin nîşan bidin çi dibe bila bibe em ê xwedilî vîna gelê xwe derbikevin û jiyana xwe bi kedê bihûnin tekoşîna me li dijî polîtîkeyên şerê taybet talankirina xwezay û qirkirina jinê ye em ê tekoşîna vê yekê bi awayeke bi xurtî bidin. Hevseruke giştiye keski Ahmet Karagöz pişre ahivi u müdahale polisan aletici kesen berbi Taksim'e ve meşyan şermezar kir. Karagöz u haber devam kir. Kedabı milyonan karker u ketker antexvarın. Disu yeki adar de geleme jive carekire gutun bese. Gelevane ducaran jivan politikayn re gutna. En ve hemuyan piroz diken. Jimezin kirna tekoşina lehemberi zedettir riyekeme nine. Li İzmir'e yeke gulane serkeftin veya berxwederan be. Piruz bahya li İzmir'e jali komite amadekar ayeke gulane vade brexisten kerun li qada gün doğduye pekat. Nünerin partiyen siyasi sendika rexistine civaki u rexistine pişeyi serisi beheli qaden basmane liman
Kolana Kıbrıs şehitleri u kada Cumhuriyeti lehev kombun u ji çar baskan ve verbikade ve meşyan de Çalakiye'de ku be hezaran kez tevli bun govent hate geredan pişti ku basken meşe gişten kade miting despekir parlamenterin CHP'den parti şaredar bacaremezin İzmir'e Cemil Tuay u şaredar navçe tevli mitinge bun kısekeran diyarkerin ku bu devleteke demokratik civaki hukuki ve jibu ve kevi u adalet u demokrasiye bu ısrar u beryar tep koşun miting pişti ahaptıran bu konsera moğalar bu davi bu. Yeke Gulane ile Helsinki bu meşeke hat piroz kirin bu vesile yeke Gulane roja karker u ket karanlı paytakta Finlandiya Helsinki'ye ko peşandana ke girseyi hattı darkısın. Sendika u rexistinin karker u karmendan bina ve bloke encudan meşek ev peş pekanin. Bloka bina ve greva geçti ku çandın rexistinin cep u anarşist pekatı bu. Navenda civaka demokratik akurt necedeke ji dınavde bu. Müjara bloka greva geçtili ve meşe bankirna greva geçti u nişanda heza karkeran dedici politiken hükümeta ve deme ya raskır a Finlandiya'yı bu meşayeke Gulane hatan avenda bajer ber bir Türkhaneye o di devam kir lever daxuyani hatayın politiken hükümeta raskır hatan rexnekirin her va banga greva giştiji hatkirin. Kenekej bu hevditinin diplomatik çu devletin yekuya Amerika'yı şandaya kongrene teviye Kurdistan'e Kenekej bu hın serdanın diplomatik çu Washington'e hevsevke Keneke Ahmet Karamuz tevi şandaya bere be endamen meclistan nüneran a devletin yekuyen Amerika'yı ve endamen senatoyere hevditin kirin her va biraydarın vazarata karen der ve u haş saziyen cudayen think tanki reji civin darkıstin hevsevke Keneke Ahmet Karamuz ani zaman kudu civinan de wan peşniyarên xwe yên li ser rewşa rojhilata navîn û Tirkiyeyê parvekirine. Piştî hevdîtinên li Washingtonê wê derbasî New Yorkê bibe û li wê derê jî danûstandinên xwe dewam bike. Helsewekê Keneke têkildarê atmosfera hevdîtinên dîplomatik axivî diyar kir ku wan hem de hevdîtinên bi endamên meclisa nûneran Kongre raydarên Wezareta Karên Derve hem jî di civînên bi saziyên fikrî de ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd peşniyarên xwe pêşkêş kirine. Ahmet Karamuz ragihand ku hevdîtin erênî derbas bûne û got helwesta Kurdan gelekî guncav hat dîtin. Civînên me erênî derbas dibin. Hevşeradara bere ye gımgıme sabiha ikinci hat tahliye kirin. Hevşeradara bere ya navçe gımgım amuşe sabiha ikinci pişti 8 salan jigirtka Sincan'ı ya jinan kule daha te girtin hat tahliye kirin. Sabiha li derketina girtigi ji aliye parlamenter amuşe Sümeya Boz o gelek jinan ve hat peşvazi kirin. Hejmaran ya serxwebûnê derket hejmara 508 a rojnamaya serxwebûn bi manşeta rê ji dagirkeriyê re nîne derket. Di hejmara vê meheya serxwebûnê de ji Pirtûkarê ber Apo ya bi navê li rûşilata navên krîza şaristaniye û çareseriya şaristaniya demokratik nivîsa bi ser navê li rûşilata navên çareseriya modernîteya demokratik perspektîfên civaka ekolojik ekonomik cîhda hatiye veqetandin. Di rojnameyê de nirxandina Ali Haydar Kaytan a têkildarî salvegera damızrandina PKK jî cîdigire bi ser navê rûşilata navên giringiya xwe di parêze ya bi hevserokê konsere ve bera KCK Cemil Bayık jî divê hejmarê de cih girtiye. Di hejmara 508 de nivîsa endama komîteya rêvebera PKK Duran Kalkan ya bi ser navê gelê Kurd rê neda faşîzmê cih digire. Nivîsa Zilar Sterk ya bi ser navê navenda Fikrê rêbera Po Fikrê Azadiya Jinê Avadike jî divê hejmara serxwebûnê de cih digire. Nivîsa Îranîna ji aliyê Rauf Karakoçan a Serhat Engîzek ve hatî nivîsandin beşek ji jiyana gerîlatiya fermandar şehîd Vahdettin Kıtay jî divê hejmarê de cih girtiye. Li şehbayê encamên hilbijartinan diyar bû. Piştî hilbijartinên ku duh ji aliyê Kongreya Star û PYD ve hatibû li darxistin gel berê xwe dabû navên dengdayînê îro bi zimanê Kurdî û Erebî ji aliyê endamê meclisa PYD Walîd Dingilî û endama koordînasyona Kongreya Star Rihan Elove daxuyanî hat dayîn. Daxuyanî wiha ye em wek Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û tevgera jin Kongreya Star vê serkeftina dîrokî li gelê xwe pîroz dikin. Ev serkeftin berhemê berxwedana gelê me ya ji bo avakirina civakeke ahlaq û siyasî
سیاسیه دیروکا 3 نیسان 2024 ده به هزاران شینین کانتون افرین شهبایه جبهل بجارتنا نونرین خویا شارداریان بر خودان صندوقان دنگداینه ev weke roja ji dayîkbûna azadî û demokrasiyê hat dîtin her wa em ji komîteya amadekara hilbijartinan çepemenî hêzên ewlekariya hundirîn hêzên parastina civakê meclisa malbatên şehîdan tevgera civaka demokratîk tevdem meclis û komînên li kantonê komîteya ku çavdêriya hilbijartinan ji Helebê dikirin û hemû kesên ku di serkeftina van hilbijartinan de cih girtinê re spasiyê xwe pêşkêş dikin hevşeredarên din encama hilbijartinê de hatine hilbijartin evin bajarûkê Şerrewa Asum Hamedî Hanîf Sedo bajarûkê Tirrifat Fatma İbrahim Reşîd Fatko bajarûkê Ehraz İman Toko Faruk Sido bajarûkê Ehdas Rozerîn Koşen Hüseyin Abdû Sido bajarûkê Fêfin Xelwîş Silêman Mahmud Reşîdin Nûçeyamaya dawiye li min biçê dû belavkerên madeyên hişbir hatin girtin navenda ragihandina hêzên ewlekariya hundirîn derbarê mijarê de daxuyanekên nivîskî weşan di daxuyanê de hat diyarkirin ku 26 Nîsanê dû belavkerên madeyên hişbir hatine girtin hat destnîşankirin ku di dema kontrolkirinê de mixdareke madeyên hişbir ku di çanteyeke piçûk de hate desteserkirin di daxuyanê de hat diyarkirin ku lê pirsin bi her dû belavkaran re dewam dike pişre dê sevkî dozgeriyê werekirin. Belêgodarên hêja îrojê em hatin dawiyan û çeyên xwe heta sibe bimenên xweşiyê de dem baş. کوچه رقصیدن برای ترسیدن به وقت بوسیدن برای خواهرم خواهرت خواهرامون برای تغییر مغزها که پوسیدن برای شرمندگی برای بیپولی برای حسرت یک زندگی معمولی برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش برای این اقتصاد دستوری برای این هوای آلوده برای ولیعصر و درختای فرسوده برای پیرو